Ez dibêm qey hewce van mîkrofona heye. Dengê xwe nekî bilind ke hewce nîne. Ji ber qeydê hevdîtin ji ber wê belkî hewce be. Deng tê nasane. Temam. Serê ewil ez bi xêrhatina we dost û heval û civatê hemû dikim bi xêrhatin. Helbet ev aktîvîteyê wiha yanî bêjim civatên wiha zêdetir ji bo meriv hevdu bibîne û danûstandinê bike, aliyê xwe yê civakî her wekê din hestê xwe bi hev re parve bike û belkî tişta ji hevdu hîn bibe û belkî bajarekî wekî Stenbolê hêlmekî nefesekî kurdî Zêdetir armanc ew e ez wisa fam dikim. Lê helbet digel wê jî hin kesên ku xebat dikin, hindekî berheman çêdikin, danasîna wan û motîvasyona wan pêk bînin. Ji wan aliyan de fayda wî heye, yek jî em xwe ji bîr nekin, car din li xwe vegerin. Aliyekî wî jî wisa heye. Ji ber wî bi xêr hatin. Mijara me wek Kek Salih jî qise kir, yanî di zargotina kurdî de bi taybetî her wekê din civaka kurdî de sohbet û civat û her wekê din danûstandinan de gelek caran bêjim ji edebiyata devkî zargotinê gelekî sûd tê wergirtin û gelek jî dewlemend e bi rastî. Yanî hin kes hene bi taybetî dema behsa çi bikin berê wê bergoter bû mesel yan jî meselok yan jî metelok tiştekî dibêjin li ser wê babetê û paşê jî behsa mijara xwe dikin. Heta behsa mijarê jî nakin bi awayekî endîrek gotina xwe li ser wê Dibêjin ev civata kurdî de bi taybetî ciyekî girîng digirê. Wekî em zanin gelekî dewlemend e zargotina kurdî lê mixabin kêm hate tomarkirin. Sedem ji xwe diyar in çima hatine tomarkirin lê di vê 20 salê dawî de kurd li xwe vegeriyan bi awayekî polîtîk lê bi awayekî çandî, bi awayekî bêjim li xwe, li çanda xwe, li hebûna xwe ya manewî bêjim bi awayekî nek zêde xwedantî nekirin bi rastî. Yanî tênegihiştin. Tedî konseptek çêdibe, hişmendiyekî çêdibe, mirov li ser wê berê xwe didine wê bêjim cuhê kanalê rê, aliyê din car heye tê ji bîrkirin, ê kurdî jî hene wisa bû, gelek çîrok û destan û mîtolojî û her wekê din di vê 30-40 salê dawî de nehate tomarkirin û bi rastî winda bûn çûn. Mixabiniyekî zêde ye. Çunkî evê ku di emrê min de ne yanî pênciyan jortir in emrê wan, ê ku li gundan mezin bûne dizanin ku ez çi dibêjim, çiqas dewlemend bû. Qismekî helbet hatin tomarkirin lê pirayî ev meselok, metelok, mîtolojî û destan û çîrok û qewl û her wekê din stran heta ê govendê bi hezaran hebûn, hem nehatin tomarkirin hem li ser erdê ewekî pir baş çênebû yanî lêkolîn lêgerînekî. Çunkî mesela kurda bi taybetî ji ber ku ev enstrûman hinekî ê bajarvaniyê bûn, li gelek deran govend û bêjim dawetê kurda bê ew çêdibûn, bê enstrûman çêdibûn. Gelek deran dawet zirne hebû jî. Lê bi rojan ew bêrî te digotin ya jî stranê govendê. Li ber wan her govendekî bi dehan stranê wî hebûn. Pirê wan niha nayne zanîn kîjan govend, kîjan stran ji bo kîja govendê. Zêde ewek li ser çênebû xebatekî li ser erdê çênebû. Ev jî kekê Mihemed siheta wî xweş. Kitêba wî ya yekem e, babetekî baş xwe re bijartiye û ev pêkenok yan jî pêkenîn yan jî em bibêjin mesele, meselok, metelok her navê wî çi be muhim nîne. Bi wî dest pê kiriye, em hêvîdar in berhemên li ser vê xetê û her wekê din gelek berhemê hêja bide, ji xwe mamoste ye jî Kek Mihemed. Dikare qelema xwe baştir bi kar bîne hê em jê hêvî dikin. Ji xwe em hemû hevdu nas dikin, em ji malekî ne. Hewce nake zêde em nizanin. Navê min Miraz Ronî ye gerçî ev navê min ê Kurdî ye yanî. Lê ez wê navê Kurdî bi kar tînim ji Dohil ji Noto di duan pê ve. Lê helbet tedî Tirkiyeyê de rewş xwe diyar e. Ez zêde peyvê dirêj nekim. Em bila çîroka vê kitêbê çima pêwîstî pê dît ku yan jî hestê wî çima hatin ser vê pêwîstî hîs kir ku kitêbek wiha dest pê bike, dest bi nivîsandinê. Bila hem hinekî xwe bide naskirin Kekê Mihemed û hem jî qala kitêbê bike ji me re û dest xweş kerem ke. Zor spas mamoste. Berî em dest pê bikin gelê hevalan hûn hemû bi xêr hatin. Berî destpêkê spasiyekê em ji Weqfa Îsmaîl Beşîkçi re bikin. Mamoste hûn dizanin herkî nexweş e, sihetê em jê re dixwazin û rêveberiyê de kî hebê ser navê wan birêz Îbrahîm Gürbüz û ê di rêveberiyê de û xebatkarê Îsmaîl Beşîkçi re spas dikin. Belê bi rastî Kitêba me ya yekemîn e û em kelûcanî ne ji ber çi ne rehet e. Çima ne rehet e li vir axaftin? Gelek rewşenbîrê jêhatî di nav me de ne. Nivîskarê pênûsa wan xurt di nav me de ne. Wenesaz di nav me de ne, rewşenbîr, rojnamevan. Li ber wan meriv biaxivê ne rehet e. Îca lêborîna xwe dixwazim carna em kelocanî jî bibin. Wek Kekê Miraz got em xwe bi xwe ne, em ê carna jî belkî em ê bikenin, carna jî belkî em xetena jî bikin lê li serî em lêborîna xwe dixwazin. Weke ku hûn dizanin gelê mêvana dema Ku mirovek bû Kurd û jiyana wî di Kurdistanê de derbas bû, bawer bikin ew însan rajê pênûsê wê pirtûkekê binivîsî. Ez vê baweriyê dînim. Çima? Jixwe jiyana me hemû serpêhatî ne. Odê me hemû serpêhatî ne. Ya dengbêjî ye, ya mêrxasî ye, ya jinrevandin e, ya tazîn e, ya dawet in. Jixwe heta 15 salî, 16 salê xwe em nikarin biaxivin. Em dinerin ka mezinê me çawa dikin, çi dibêjin, ya em ê çayê bidine wan, ya em ê avê bidine wan. Em li wir perwerdeyekê dibînin. Ev îcar kî Kurd di Kurdistanê de di malbatekê de mezin bibe ez bawer im rajê pênûsê wê tiştekî binivîsê. Îcar me çawa Mala me vê pirtûkekê binivîsin. Dema zanîngehê min dest bi zanîngehê kir, min got ez ji xwe re pirtûkekê binivîsim, min dest pê kir. Min çend pel jî nivîsand. Wê çaxê zimanê me bi kurdî ne gelekî xurt bû. Min dev jê berda. Îcar piştre me hepî xwe perwerde bi kurdî em perwerde bûn. Min got em bi çi dest pê bikin? Weke ku hûn dizanin destpêk zehmet e. Tê tiştekî binivîsê gerek ê ku bixwîne gerek tişkî jê fêm bike. Lê çawa xwe di nav civakê de bidê qebûlkirin. Me der dora xwe got em ji çi dest pê bikin. Di vê yekê de Kekê Salih hewl da me ku pêkenoka dest pê bike. Got, Ji xwe pêkenok ji ber ku bavê min jî mela bû û bingeha me jî hebû. Ez fikirîm û got, ji xwe di tûrikê me de pêkenok hene. Û kekê Evrahîm jî hevalê min î bi salan e. Li dibistana duyemîn û lîse jî me bi hev re xwendiye. Ew xwe zanê me cara me ji xwe re pêkenokê xwe jî digotin û tûrkê xwe de me tûrik dane hev pêkenok. Me got baş e em ê pêkenoka dest pê bikin. Me berhev kirin sala 2021an rehma Xwedê li miriyê hazir a bê bavê min çû rehmetê. Piştî rehmet kir wê demê min got îca em ê pirtûkê binivîsin ji bo em diyarî bavê xwe bikin. Bavê me li Qoserê mela bû, melakekî bi navber bû, Mele Sidqî jê re digotin û me ser navê wî nivîsand û em hatine heta vir. Zehmet xweş. Niha hindekî mesela behsa naveroka pirtûkêke zêdetir tu li ser herêmekî li ser bêjim zêdetir pê kenokê herêma we ye ya jî giştî te te da ber xwe gelo. Em wisa bipirsin tu êdî şirove bike. Belê. Berî wê min tiştek ji bîr kir. Me berhemê xwe dane hev. Me şande weşanxaneyê û Kirkê Salih ji destpêka pirtûkê heta derket jî piştgiriya min kir. Got îca berg lazim e. Berg çi ye Heme Salih? Got ma berg bê berg çê dibe ma pirtûk. Pekelokî ye. Ma got ji xwe weşanxane çê nake. Kuro got Xwedê ji te razî be. Got yekî ku wenesaz bê tê belgê bide te wê pirtûka te bêhtir bi qîmet bibe. Û mala te ava ê ka kî heye wenesaz? Ku em ê te bine ba Kekê Fewzî. Me çû em çûne ba Kekê Fewzî mamoste. Selam û aleykum aleykum selam. Mamoste me got wele me pirtûkek amade kiriye. Pirsa wî yekemîn heta ez hebim wê ew ez ê wê mînakê ji Şakirtê xwe re li her derê bêjim, Got pirtûka te bi kurdî ye ya bi tirkî ye? Got wela mamoste me bi kurdî nivîsand. Got heyra arşîva min oxira Kurdistanê de ye û ji ber Kurdistanê ye. Ez gelekî keyfxweş bûm. Mamoste zor spas. Bi rastî jî min tişkî wisa nefikirîbûm. Yanî wê bêje pirtûka te bi kurdî ye ya bi tirkî ye? Got wela bi kurdî ye. Got arşîv ji te re ye. Ji me çend min ji xwe re got Bolî zanebûna xwe min çend wêne jê neqal mamoste got heyra kufşî tu hêz nû yî hê tu nebû tu dev ji me biqe ji me re biqere wî û kekê Salih qijat çend pêkenok min ji wan re got got heyra wan pêkenokê te wê qijak jî pê bikene û were me dest pê kir me wisa kir mamoste ew ca ê herema me ne bi zêdayî Mêrdîn, Diyarbekir, Batman. Û Şirnex zêdayî yê vê herêmê mamoste pêkenokê me. Tevî mesela hindek ew hene di civatê wiha giştî de meriv nikare bêje te hin wan jî tevlê kiriye. Tu ji wê re çi dibêjî? Bi rastî weke we anî ziman Kekê Salih jî anî ziman hûn hemû jî zanin. Edebiyata kurdî de zargotin di civata de ji xwe ev têne gotin. Ji xwe di civatê gunda de, di nav civata de ji xwe jin berî nedihatine odê zilaman. Ez bawer im di wan dema de ev pêkenok hatine amade bûne. Îca îro em ê bêjin hestekî netewî di nav kurdan de çêbûye. Ez ê dema jin jî li wan guhdarî bikin wê ew jî kêfxweş bibin bawer bike. Çunkî ji ber ku ev çanda me ye. Yanî te dî berê civata kurdî bi rastî ji aliyê gotinan ve pir serbest bûn. Yanî dikarîna rehet gelek tişta Di civata xwe ya teng de bibêjin, helbet ê fermî de wisa li ba şêx û axa nebe jî di nav xwe de wisa bû. Lê piştî ev mesela polîtîk dest pê kir, êdî ambargoyekî li ser wan babetan hat avakirin. Bi rastî hatin pêpeskirin, yanî hatin çawa bêjim bêdengkirin ew tişt. Ma li cem hinekî gundiyê ku hê polîtîk nebûye. Li cem wan man, te piçekî ez pêm qey ji wê. Neşterek li wê ewê xistiye li vir da. Te deriyê wî vekiriye. Ji vir pê da mesela niyeta te çi ye kekê Mihemed? Li ser vê babetê wê bidomînî ya jî te ewê te da niyetê te da li ser nivîsiya kurdî bê? Bawer bike ez dibêm pêkelo ji xwe di zargotina kurdî de gelekî cihekî girîng e lê di nivîsê de kêm in. Niha me lêkolîn kir pêkenokên hatine nivîsandin bi pirtûkê gelek hindik in. Mesela hinek di zanîngeha de tê bixwazin lîsansa mezin yan jî doxtora bikin ji wan re bingehiyek kêm in di aliyê nivîsê de. Ji ber vê yekê niha ev pirtûk jî çend dîmen ji me re hatin ji ber pîrozbahiyê baş bû. Lê ez dixwazim li ser nivîsa çîroka dest pê bikim. Kekê Miraz îcar pêkenok em ê navberkê bidinê, em ê dest bi çîroka bikin. Hêdî hêdî me çend çîrok jî berhev kirine. Baş e, ji xwe dinyaya çîrokan va kurdan heqîqeten gelekî dewlemend e. Li her herêmê jî mesela çîrok hene ku li Serhedê bi awayekî tê gotin. Yanî naverok belkî zêde naguhere lê şeklê wî, hinek karakterê wî, nav gelek hene. Mesela bêjim Kero Kulik destanekî kurdî ye. Li Serhedê bi awayekî tê gotin, bêjim li aliyê Mêrdînê, Beriyê bi awayekî din tê gotin. Wekî bêjim Siyabendo Xecê wisa ne û Memê Alan mesela herî belkê navdar destanekî kurdî ye. Cara ewil wisa dizanim Roger Lescot bi Celadet Elî Bedirxan li gel hev dema ku li ser kurdî babetên kurdî dixebitîna ewî cara ewil tomar kiriye. Ew li çend yanê bêjim bi deh yanzdeh kesên ku wê çîrokê dibêjin re ji herêmê cuda cuda guhdarî kiriye. Ji nav wan guhertoyekî yanî versiyonekî wê bijartiye. Ev ê niha hatiye çapkirin li ser wî ye. Lê belê ew ew ê ku guhdarî kiriye, tomar kiriye, ew nivîs gelo hene tune ne jî em nizanin bi rastî. Wekê din meşhûr e Rustemê Zal di nav Kurda de berê destanekî pir navdar bû. Lê mixabin li ser Rustemê Zal xebatekî pir dorfireh hem aliyê çîrokî de jî nehatiye kirin, aliyê destanî yanî gelêrî de. Em bi awayekî dibên karakterekî helbet dîrokî ye jî yanî helbet pir kevn e û zêde sedan sal belge tune bin jî lê di nav sembolekî pir muhim e di nav çanda zargotina kurdî de. Li derdorê we Mesela çîrokên ku wiha zêde nehatine tomarkirin, tu dizanî hê mane kesê ku van çîrokan dizanin û dibêjin. Tu pê dizanî vê babetê? Mamoste, niha bikevine vê mijarê wê mêvana bi me de berî jî mêvanê me. Wê bi heyra hatine pêkenoka niha. Hem sohbet dikin hem jî parçekî ye. Zor spas. Helbet hene mamoste. Helbet hene. Weke Belê niha çend min got, bawer bike tu bikeve kîjan gundê Kurdistanê wê çîroka jê derkeve. Tu bikeve kîjan navçeya Kurdistanê wê çend çîrok jê derkeve. Ê veşartî. Lê divê meriv lê serê bixebitî. Wexta tu bixebitê wê çêbibe. Weke tu got belkî li Botan, Cizîrê, Memê Alan awayekî dî digotin. Belkî li herêma Serhedê awayekî dî digotin. Belkî nav jî tê guher, belkî Beko naye naguhere, belkî Mem naye guhere lê ew ê dî wê biguherin. Te got çîrok li wan behsa wî tiştê kir jî ji xwe bi rastî jî yanî ê me Kurd a ez bi xwe fikra min ew e. Gereke ê ku dikare, dizane rêzekî jî binivîse, gerek kurdî binivîse. Ji bo min ev fikra xwe dibêm helbet. Yanî filan tişt aliyê wî yê edebî xurt e, nizanim çi ye, bi taybetî tiştê folklorîk û her wisa jî tiştê ku kurdewariyê îfade dikin. Wekî çi? Mesela giyayê gundê xwe, darê gundê xwe, navê zevî û newal û gelî û çi zanim çiya û mesîl û her wekê din çi tê aqilê we. Heta mesela tiştê ku li jiyanê de dihatin bikaranîn li her deverê navekî wan hebû, ev jî parçeyekî folklora kurdî ye. Mesela ez mînakekî bidim, dostekî min par pêrar çûbû gundê xwe, ew jî zû da li bajêr dijî. Digot ez çûm çend zarokên 10-15 salî li dorê kevirekî civiyane, ew conî hebû, conî, em conî dibêjin, hinekî cirm dibêjin em sal zanim, ne we? Erê têra dan dikin. Cirm, yurkut, ê derê dixin. Digot zarok li dorê wî civiya bû, li gund maye li wê derê, digot yekî digot tê de az av dane, ewa ciyê wî ye, yekî digot tê de dewara av dane, ya çi av dane, digot ne zanîna ka kêrê çi ye, conî. Pir jî kevin nîne, heta wan salan jî dihata bikaranîn. Digot ez çûm min got ev çi ye, got gotin ewa ciyê wî ye yanî ew kevin. Îca paşê digot min ji wan re got îzah kir. Yanî qesta min çi ye, hin tişt hene bala meriv nakişîne girîngiya wî. Lê piştê ku winda dibe meriv pê dikeve, a îca qîmet ji aliyê hebûna neteweyekî ve yanî hafiza wî. Nizanim Seyda Goyan heye we navê wî bihîstiye nebihîstiye. Ez vê payîza borî, payîza dereng serê zivistanê li Qilabanê li Uludere mala xwe kiriye muzexaneyekî folklorîk ya kurdî, etnografîk heta. Ew deverê çûye bi salan cilo, berko, leko, peko, çi zanim ew tiştê ku em dizanin destarê bigirê heta kowarê ji nizanim Meşk. Meşka bigirê heta nizanim çoçik û hesk û nizanim çi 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 li wan deveran kariye peyda bike aniye daniye wê derê û tu jî kiriye ew bi dev re lê mixabin ciyekî ne ji bo wî tiştê ew çend sal li wir bin wê berzin jî rastî. Yanî ez çima wisa behsa vê dikim? Tiştên aîdê jiyana kurdayetiyê ne tenê tiştê devkî. Tiştê şênber bigir heta tiştên wekî ku tiştê te nivîsîne pêkerokan bigir heta gotinên wek boyê ji xwe ew xebat hene. Lê ez wisa bawer im mesela te ji behrê tenê ewekî aniye yanî pêşberê me. Dilopek. Dilopek aniye. Ji ber wî ev dinya dinyakî pir dorfire û ew e. Mezin e. Hêvî dikim yanî ê ku dikare binivîse derfetê wî heye dikare kanalek kurdî helbet. Divê kî dibe bila bibe, çi dibe bila bibe, tişte jî nezane biçî gundê xwe qeyd bike. Yanî li gundê wî jiyan çawa bû? Navê zeviyan çi bû? Navê daran çi bû? Navê giyan çi bû? Ev pir muhim e çunkî ewa dimînê wek arşîv rojekî wê derkeve. Wê rojekî li ser xebat çêbe. Îca mesela li ser hem babetên folklorîk hem jî ê din wekê destpêkê te kiriye pêşniyarê te û fikrê te û ew ê xwe hene ji ser wê qalê bikin kerema xwe. Em di pêkenokekê dest pê bikin ji bo ku guhdar kêfa wan jî hevkê were bikenin. Wek hûn dizanin. Helbet tu yê ji me re çend heban jî pêşkêş bikî. Ew dizanin pêkenok rexne ne, dersdandin e. Ne tenê hema min re. Çend gotina bêje bêştir mi? Yok, kalsın öyle. Sıkıntı E deng jî dibe baştir e, dengê te baş e. Bi rastî jî ne tenê hema meriv çend gotina bêje û meriv pê bikenê û ha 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 û xilas bê. Di van pêkenokan de stendina dersa heye, rexne hene. Mînak li gundekî gundî gelekî bi telaqa sûn dixwar. Mezinê gund got sibê hûn ê gundê hemû hûn ê werine odê. Hemû mala mezin civiyan û axa got heyra ez çime der dorê gunda behsa we dikim. Dibê gundiyê we gelekî bi telaqa sûn dixwin. Li gundê me Sadiq heye, Sadiq tenê bi telaqa sûn naxwe. Ne were Sadiq? Sadiq jî got, erê bi telaq axa. Hem rexne di vir de heye û hem derstandin tê de heye. Îda jiyana Kurdan e ji xwe em vê hemûyî dibînin. Em yekem diyar dijî jî. Bêje, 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 çenda bêje. Dorê te ye yanî ez tenê ez tenê dibêne yawerê te me. Ji bo ku bavê min mela bû gelek pêkenokên me bingeha wî li wir li mala me çêbûne gelek ji van pêkenokan. Mînak rojekê meha Remezanê bû, meha Remezanê hûn dizanin mala mela vala namîne. Wê werin sualê xwe bipirsin, Seyda ka em ê fitrê xwe çawa bidin? Mele çay didine civakê. Meha Remezanê, meha Remezanê ji aliyê çayê em rehet bûn. Lê Wextê rojî. Belê. Êvarê wa. Lê ez vê ji dil dibêjim roja ku 6-7 mêvanên me nehatane tune bû. Yanî roja mêvanên me nedihat em wek tu bê em aciz bûn. Ji xwe gelek cara Xwişkê me û bi diya min re digot, Yanê de were ka em şîva xwe çêkin, ka em çi çêkin? Digot, Law mêvanê me ka bira herin. Ew diçû yeka din dihat ji bo ku mela. Îca rojekê meha Remezanê em rûniştîne pîrekek ji navser hat got Seyda em ê îsal fitra bidin ka fitre çiqas in? Got, Xweha min ê got, Hûn şafiî ne ya hûn henefî ne? Got, Wela Seyda em ne şafiî ne û ne henefî ne, em surgucî ne. Ev li ba me ez bûme şahidê vê pêkenokê. Surgucî heremeke li Mêrdînê ye. Îca bavê me û çend mela bi hevdu re de melakî Xinanî hebû, Xinanî. Îca zemanê berê zaroka zarokê xwe dişandin bo ba mela elîfbêtkê bixwînin. Îca feqîro Xinanî bû, nikarîbû bêje elîf, digot anîf. Got, Suxta kal elîfbêtkan xwe veke bixwîne. Feqîr got, Ez bêm çi seyda? Got, Bê anîf. Kuro got, Anîf. Got, Kuro ne bê anîf. Got, Ez bêm çi seyda? Got, Bê anîf. Ê got, Anîf. Îcar mamoste te behsa ew yê kir ewanê sansurlî. Em ê yekê bêjin lê yeka ne gelekî ew. Divê tu kiras lêkin. Em ê kirasekî kirasekî lêkin. Bê sansur bêje, bê sansur. Etek jî dibe yanî. Na, esas bibûre, ez dikarim tiştekî bêjim. Ez dikarim tiştekî bêjim. Bixe poşetê. Ez dikarim tiştekî bêjim. Mehmet Deviren bû ez bawer im. Çîrok dîsa berhev kiribûm 15 20 sal berê teqrîben. Li ser pirtûk artı 18 nivîsandiye. Destpêkê de jî pêşek nivîsandiye gotiye ez lêborîna xwe dixwazim. Esas ew ne tiştê lêborînê ye. Yanî ne heqê wî ye ku lêborînê bixwaze. Ji ber ku ji xwe di nav civakê de heye, wî tiştek lê zêde nekiriye. Ji wir top kiriye. Anha eger em bi sansûr bêjin, esas em heqaretê li wê dikin. Yanî temam mesela alî hurmetê de temam serçavê min lê divê em hin tiştan sansûr nekin. Dema em sansûr bikin em folklora xwe jî dikujin. Loma eger rica min ji te wekî pêşniyaz jî wekî birê te bê sansûr ji me re bêje. Çêbû? Ê kirasê wan, kirasê wan li jor em nabînin. Min tu tiştek moderator Hecê bêje tişt Em ê ew kê bêjin aşifê. Ya hecê jî. Rojekê li Batmanê pîrekeke îxtiyar navser dixwaze ji vî aliyê cehdê derbasî aliyê cehdê bê. Feqîrê nizanê lembê sor ê kesk bi çawayî ne. Li lembê sor derbas dibe. Ji wî alî jî Dolmîşek tê tije nava wî yol ewkê wê siwarê wî hene û bi zorê êdî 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 û li ber pîrê disekinê pêl frênê dike. Yolcî nav hev dikevin ê siwar ê nikare tişkî jî bê pîreke serê xwe şibakê derdixe dibê jinxalê! Dibê ev naş bê xalê min ha Xwedê te bixê bin xwe tu di xilasiya te tune ye. Ê pîrê çi dibê? Pîrê derim malê. Îca wek ku dizanin carna rexne li mela jî tê kirin. Rojekê melak derdikeve minberê û weazê dike roja xutbê, roja înê. Dibê gelê camê ra, gelê misilmana xwe ji guneha muhafeze bikin, guneha nekin û tiştê heramî nexwin, helal. Bikin û li vana bikin roja qiyametê wê Xwedê Teala li wî alî, cenetê, li bihiştê wê herkê heftê hûrî bide we. Feqîrê meleyî sê jinê wî hene. Yekî bi navse, îxtiyar, temenê wî heftê, 75 radibê dibê Seyda, dibê yê te sê jinê te ne. Ka bi xêra xwe li vê dinê yekê bide me, ez ê 50 hebê xwe wî alî bidime te. Bazarekî baş bûye. Meselê mela. Dîsa li herêma Serhedê li gundekî file hebûn, keşakek heye. Keşakek rojekê gazî hevalê xwe dike, keşa ê dordora gunda, dibê kerem kin werin. Îca zemanê berê wexta diçûn digot filan tiştî ji me re çêkin. Serhedê keledoş bi nav e. Bê keledoş. Îca feqîrê keşê jî beroşek keledoş hazir kiriye, avêtiye tenûrê, xweş kiriye û sibê zû mêvanê wî werin. Sibê zû diçe mêvanê wî tên, dibê heyra kam ji xwe re tişkî mal hazirî bixwin heta em keledoşa xwe bînin. Diçe tenûrê dinere feqîro. Keledoşa çi halê çi? Deruştin. Deruştin. Tê dibê heyra wela me ji we re keledoş çêkiribû. Îcar van keledoşa me çû. Ya me ji xwe tişkî hazir bixwin heta em ji xwe re tişkî çêkin. Ya we dibê wellehî ez ber wê keledoşê nakim. Ew ê bir gelo bi sî xwar gelo bê sî xwar. Ev jî xwişka xwişka min berçavka xwe winda kiribû li Diyarbekirê. Îca pêkenokek serê me de derbas bû. Winda nekirî, hatî dizîn. Cizdan, ev mesela cizdanê jî serê min re derbas bû, me ew jî me kire pêkenok. Rojekê wexta şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu girtin, ji em jî Komeleyek Farqînê heye li Fatîhê, Kadınlar Pazarı. Em carna diçûne wir, got va em ê herin got wê dira çalakî heye kam herin. Cüzdana min jî min re min jî got heyra ana em herin nav çalakiyê û cüzdana min hinek pere tê de ne. Ew cüzdana xwe dên me vir û em herin. Got mamoste ji xwe ev de Diyarbekirê ne pê em pê xwazin. Xwedê cüzdana te li vir nehatin bê dizîn li derekê nayê dizîn. Herî cihîtkîn gedeyê bajêr in zêde. Ez jî te dît te got ev meseleyê te de heqeten ders hene û rexne hene û çi zanim gelekî naverokê wan dewlemend in. Em bêjin li alê me Serhedê sê bira bavê wan diçe rehmetê. Diçin dibê em malê bavê xwe li hev du parve kin, dabeş kin, baş e. Ê tînin rûspiyê xwe filan dixin navberê, dibên em sê bira ne, xwe xwişkan hesab nedikirin tedî. Tînin dibêjin ev xanî ji te re, ev nizanim gov ji te re, ode ji te re, zevî filan filan. Gorê ewek çê dikin, ew jî sibetirê radibin piştê ku bi hev ketine hey hewar şer dikin. Piştê ku civan diçî hewa bi hev dikevin. Milet tê dîsa dikeve navberê dike xêr e, ka me we li hev anîbû, me pêk anîbû, dibêjin na ew dibê wiha, ew dibê wiha û şer e qiyamet e. Neyse gazî mela dikin. Vêca gorê şerîetê çêdikin. Tê dema xwe ker dikin axir li hev tînin diçin sibetirê radibin dîsa şer e. Vêca diçin şêx tînin. Ew jî dibê heyran çi ye şêx, mele, awayê gund werhasilî derdorê li hev tînin dîsa dibên ev wiha ye ev wiha ye. Dîsa sibe tê radibin eva qiyamet radikin. Hevane hevdu dixin. Wela kin nakin li hev nayê. Her roj li hev tînin sibetirê dîsa eynî mesele ye. Yek ji wan ê baqil dibêje heyna wiha nabe. Divê em ça jî bikin tam yek bi yek nabe. Dê em çi bikin divê em ê tam ser zevî meviyan divê ew xaniyê baviyan yek e. Divê em hemû xira bikin. Bikin sê cihê wekê hev û em peşk bavêjin. Ji kî re çi ket ji xwe hemû wekê hev in. Dê çawa wekê li hev bên yanî. Diçin xanê xirab dikin dikin sê beş û wê tavêjin peşkê tamam tamam binê xilas her tişt xilas tamam. Dîsa diçin saetirê dîsa şer. Kuro îca çi bû? Bên kuro me ka çiyê bavê we maye? Hemû safî kir. Darê wî dikin sê beş, kevir dikin sê beş wiha ye. Wala dibê na çiye xêr e coniyekî ji bîr kirine li wî alî maye. Li ser coniyê re hena kir. Wala diçin coniyê tînin dikin sê parçe ew jî her ye datînin ser ser ciyekî paşê wisa li hev tînin. A mesela me Kurdan e. Gelê heval hûn aciz nebûn ne wele? Tu yek yek di to jî bêje paşê em ê sohbetê bawekê din berdewam bikin. Di vê pêkenokê de ji bo jinên mala Me ser wan ew kir. Rojekê diçe xutbê dîsa roja înê mela weaz dike. Dibê gelî cemaetê xatirê maliyê xwe zanibin, pîrekê xwe zanibin, bi wan re bikenin. Êvarî xwarin ji wan re çêkirin, bê destê we sax bê, xwarina we gelekî xweş bû. Şor jî bê hûn bêjin gelekî xweş bû, bela kêfa wan bê. Sêra jê re gotiye çû malê, pîreka wî xwarin anî ber û xanim xwarina te gelekî xweş bû, destê te sax bê. Jinik hêrs bû got ya tu çi mêrikekî bêbext î, tu îro jinika cîran xwarina me anî, te îro got destê te sax bê. Dîsa li em jî li herêma me gelekî em li rast tên. Rojekê yek qenciyekî bi seyda dike. Diçe bajêr çakêtek jê re dikire. Dibê ez herim bibime ji seyda re bere kêfa were. Diçe mala seyda dibê selam aleykum aleykum selam. Di seyda min ji te re çakêtek diyarî aniye. Dibê mala te hezar carî ava Xwedê xêra te qebûl bike. Seyda pirsnê wî neda. Nîv saet derbas dibe, saet ez dibe Seyda ez yekî çawa me? Dibe heyra êş te pîstir jî hene. A mamoste, çîrokê te ser Stenbolê de hatiye. Erê, nav civatê de jî heyane. Yek li Stenbolê derbas bî, çîrokê pir xweş e, pêkanoka te Mele Mecîd. Ya ji me re qebûl Mikrofon mikrofon te ye ya. Na na. Dengê min. Kerem kin, dengê heye. Burada mikrofon verelim. Rastî me me gazî Mele Mecîd kir, me ew nexistibû ew kê me xwest ew bêje. Mesela Mele Mecîd kekê Saleh jî li ba me bû. Dema me ev pêkenok me destûr ji wî xwest. Ji min re got ew mesele. Rojekê ji Kurdistanê ji Başûr herêma Başûr minek mêvan tê, em ê heme Stenbolê ew jî nivîskar in, em wan jî nas dikin. Kamê heme ba kê wê kî me bigerêne Seydayê Mele Mecîd, Mele Mecîd tê bîra wan, telefonî Mele Mecîd kirin, Mele Mecîd em ê di vê demê de werin tu karî me werî pêşwaziya me bikin, ser çavan jî werin. Dem jî havîn e, Temmûz e, Mele Mecîd wan dibê Karaköy li restorantkê rûdinên dinya xweş e, gere. Ew jî feqîra betilî ne, ê xebatkarê restorantê tê dibê hûn çi dixwazin? Ya dibê vê germa havînê ev meda hatiye ka em nikarin tişkî bixwazin, em bên bîra eyb e. Yekî got kola, êdî got fanta, êkî got av, dora tê Mele Mecîd. Mele Mecîd dibê ji min re bîreke cemidî bêne. Ê paşê? Ê paşê dibê heya ê me betal bike daxwaziya me ye ji me hemû re bêne. Te şan pêşî negot Seyda. Ha Seyda xwe de ji te pêşî te te. Kekê Şêxo pêşî çikî parle bike. Ez dixwazim ser Şêxo ji xwe karakterê wî Şêxo ye Xwesî. Ez û wî hevalê hevî kevnar in. Deftereke wî tenê hebû. Deftereke wî hebû me jî digot Evdirehîm ev navê wî Evdirehman bû di mekteb dibistanê de. Vê talê bû Evdirehîm. Di navê çîroka wê jî heye. Îca me got Evdirehîm ka ev deftera te boş kir. Me me digot belkî ji xwe re dinivîsê ya kîmya ya felsefe biyolojî. Di navê feqîro her roj helbest tê de dinivîsê. Deftereke wî her roj ya helbest hebû. Ew dengê wî xweş di guhê me de ye. Ey bilbilê dilşadê helbet. Me gelekî jê guhdarî kiriye. Kerem. Belê yanî helbet mîzah komedî tiştekî taybet e ji bo mileta, tiştekî millî ye. Yanî mîzaha em bêjin miletekî aîdî wî miletî ye. Dibe ku mesela em gelekî pê bikenin ji ber ku aîdî me germ e. Bi me xweş tê ji ber ku behsa jiyana me dike, cîhana me de ye derûtê, aîdî civaknasiya me ye, aîdî me ye yanî. Ji ber wê yekê yanî tiştekî millî ye. Em bêjin mîzaha yekî emrîkî tiştekî em bêjin komîk çiqas komîk bî jî dibe ku em pê nekenin yanî. Bes ew jî dibe ku bi ême nekenin. Ji ber wê ye gelekî tiştekî taybet aîdî miletekî bi xwe ye û ji zorê peyda dibe, ji zehmetiyê peyda dibe. Di ser sosyal medya de carna ez rastî rastî vîdeoyekê hatim gelekî komîk e. Tiştek li ber wî dixwaze rake deyne ser masê. Giran e, di kila ki nikare yek di pişt wî derve tiliya xwe derê qûna wî, wextê tirî dixwe û dibê rast datîne ser masê. Îje ji zehmetiyê gelek jiyana Kurda hem a em bêjin jiyana gunda û a bajara û a sewalvanê û hemî tişt û jiyana em bêjin kulturî di her aliyê de ji ber zehmetiyê Mîzah di wir de dizê. Hemû ji ber dewlemendiyê ji xwe çandeke devkî ye. Edebiyata kurdî hem ji hemû alî de devkî ji ber ku ewa nivîsê nedîtin. Yanî demê ku derbas kirin mesela yek caran di demên dîroka kurda de demên rehet çêbûne gelek berhemên giranbuha derketine. Helbestên gelekî xurt, edebiyata klasîk derketiye, stranên gelekî xweş derketine. Yanî Lê wekî di hemî bûyî devkî. Mesela em bêjin çîroka xwe, gotinên xwe di ew ê folklorê de, di wan mesela gav avitinê xwe de wextê diraqisin, di wir de tîne ziman. Em bêjin di stranekê de tîne ziman. Îja bi rastî jî Kurdistan di wî alî de gelekî gelekî dewlemend e. Ana çima mesela ana hevala got got dibe ku wenda bibin êdî ez nema ditirsim wê wenda bibin çima Dijîtal tiştekî wiha ye ger mesela ana ku em dipeyivin yek vîdeokê bikişîn ew ma qeyd kirin arşîv bû hemû tiştên ji ber wê yekê gerekî muhîm e ku tu tişta mire bi kurdî binivîsî bi kurdî tu Facebookê de hevokekê binivîsîni ew hevok hat qeydkirin nema wenda dibe yanî. Ji ber wê yekê gelekî muhîm e û asta wî miletî, mîzah asta wî miletî ya zîrekbûna wî zihnî nîşan dide, êşê wî nîşan dide û zimanê wê şêrîn e wek derziyê ye. Te rehet dike, hinekî dêşîn e ama lê xweş jî te rehet jî dike wek derziyê li me re dixe. Yanî hem aliyê wê de rexne jî heye û wekî jî dibe ku qet rexne jî tune be. Tenê mirov bikene yanî wek nan û avê, wek penêr, wek avê, wek çayê pêdiviya mirov û giyanê mirov ji ji ken jî heye, ji kêfê heye. Îja ji wî alî de dewlemend got meleyê bavê bavê min jî mele bû. Yek cîranê me hebû tim dihat. Her sibe dihat xewnê xwe digot. Digot Seyda min xewnik dî niza çawa bûyî çilo bûyî gelo çî bavê min jî jê re digot ya Sofî digot te ji van xewn me wina ber dît welle digot te em bir. Rojekê hat got got ez û xanima xwe nîvê şevê got em şiyar bûn me got qey sibeyê got me destmêja xwe girt me got demê tu dê dimêja xwe bikin got em sekinî sekinî nebû sibe. Got min got de herhalde hîn heye. Got min jinker got ji me şorba kir. Ser got şorbe da ser şorbe keliya hat xist lengeriyê got me nan çandê me çî kir got nebû sibe. Got Xwedê got em jî bi destmêj in. Got Seyda got niza kevçê ewil bû ê duda bû ez nizanim. Got wextê me kevçê xwe li nav şorbê got çir kevçiyê min û hurmê li hev neket. Got tu dibê destmêja min şikest an neşikest? Bavê got tu bi cenabet her serê xwe bişo. Yanî di vî alî de alî mela de bi rastî jî gelek ew ê wê hene. Yek jî stilîlê hûn zanin. Stilîlê gundekî Mêrdînê ye. Gundê Apê Mûsayê xeberok in lê xeberokê wan şêrîn in ne beloq in. Xebera didin û kêfa me re jêr tê. Melek ji wan heye. We'zê didin li camiyê. Mijara mijara wî ev e, Xwedê heye û li her derê ye. Dibê Xwedê ne li jêr e, ne li jor e, ne li behra ye, ne li erda ye. Ne reş e, ne sor e, ne kesk e. Yek jî nema sebrê dike dibê xweşik giya xwe yî bê tune yî wer. Dişiba dirêj dike. Meseleyê wan ê Silîlya hinekî ew îja me behsa wê kir. Erotîzm di çanda Kurda de heye. Lê erotîzm jî çawa dizanin erotîzmek çawa divê kirasekî estetîkî lê bê kirin. Ya divê pê bê lîstin ne beloq be yanî hema wir raste rast niza çîko çikirî niza ça ne ew wî awayî yanî divê kirasekî edebî lê bê kirin kirasekî estetîk lê bê kirin wê çaxê ji xwe heye di jiyana Kurda de yanî ne îro heye bi hezar sal e di stranê me de hene di di çîroka de hene di jiyanê hemî de heye û bi rastî jî tehma ji xwe wê di wê de heye yanî. Bisa di her mijarê de erotîzma kurdî jî yanî ne erotîzmek wa beloqe te dît sînorekî wê heye. Mîzah sînorekî wê pir zirav heye. Tu derbas bi tu tu wê derbas ki dibe pornografî. Divê tu wê derbas neke. Yani tu wê ser wê xetê bisekine ji ber wê gelekî zehmet e. Yani mîzah komedî gelekî zehmet e ji bo tu karibi bi awakî estetîkî tu peyama xwe karibi derbasî yê hember bike. Tu merama xwe bêje, çîroka xwe karibe bêje gelekî muhîm e. Ez yek dijî bêjim û xelas. Yekî bi zarîkirin bêje. Ji ber ku camêr hunermend e, şanoger e jî bi zarîkirin. Erê, temam. Wek tiyatro. Yek dîsa ez ê behsa yekî stilîlî bikim. Bizineke ji xwe dikiri, dibê em ê bidin şivan bila bibe bicî û em ê şîrê wê ji xwe bikin penêr. Ji ji dere şivan dibê dibê selam aleykum dibê aleykum selam. Dibê Xwedê bizin min ji xwe kirî de bila te re bibû dibê min şîrê wê bixwe. Dibê ser çava. Şivan dibi roja ewil gur dixwe. Tê dere pêşiya bizina xwe xwe amade kirî ji bo şîr bidoş û mast bixwe. Dinere bes giş derbas dibe bizina wê tune. Şivan tê dibê ka bizina me lû. Dibê Xwedê bizina te gura xwar lû. Dibê çima lû? Dibê tu li mêj da ke lû. Dibê ana dibê kuro gur ji kur zane li mêj dikin mêj nakin. Dibê wela tu li mêj da Xwedê avêtî dilê gur hat bizina te xwar. Ê dibê çi bikim? Dibê her cem melê bila mele te fêrî li mêjê bike tamam dibê. Dere cem mele dibê mele Xwedê rewşa min gelkî xirab e bizinik min hebû min da şivan û gur xwar bû gel mêj nakim mele dibê rast e. Ê dibê ka min fêrî li mêjê bik ji bo ez li mêj bikim lû. Dibê temam ser çava. Dibê îşte te dest wêje wan kir za çû rekat û gişa jê dibêje û nîşanê wî dide mele dibê te fêm kir. Dibê erê mele Xwedê min fêm kir lê tiştê min fêm nekir lû. Dibê te çi fêm nekir lû. Dibê ku halo ev ev silavê didin kê lû. Selamu aleykum selamu aleykum. Mele jê dibêje mele jê dibê kuro dibê ser milê te milyaket e. Ê rastê qenciyê te nivîsîne û ê çepê jî xerabiyê te nivîsîne dibê him. Derim malê radijê misîn destmêja xwe dike tê ser mêje û dinê mêja xwe xelas dike dibê Selam aleykim birê min tu çawa yî min? Ber ner dibê tu di çawa yî wesatê te Him li min sor tên fesadiya min dikin. Ez ê pirsek bikim. Belkî piçekî rewşenekî cidî ber bi cidîbûnê ve here. Baş, hûn dizanin. Wê ez paş ve digir pirsa. Ana dema dihat digot folklor, digot pêkenok, digot mîzah. Çi dihat bîra me? Bi sedan salan e tiştê ku hatine. Wisa dihat bîra min. Me wisa fêm dikir. Me wisa fêm kiribû. Mesela çi ye em ji xwe pirsa min jî dûr de ye. Anha Kek Mehmet got min ev nivîsand. Mesela ya Mala Mecîd. Sînorê me yê nivîsandinê li ku derê ye? Meza her tiştê ku em pê bikin dibe pêkenok. Tê nivîsandin. Ya jî em sînorê çawa diyar bikin? Ev xalek muhîm e dizanî çima? Ji ber ku te me got ya heta anha her me wisa digot. Lê anha em tiştek din lê dikin, em tiştek din lê zêde dikin. Em ê heta ku lê zêde bikin, em ê li ku bisekinin? Bi rastî sewaleke gelekî xweş e. Sînorê nivîsê tune ye kek. Niha tu li pirtûkê gelek nivîsdarê ê dinyayê Tolstoy dinêrî. Di wê dema xwe de nivîsandiye lê îro jî tu dixwînê tu jê Pirsem ne ew. Na na ser ew kê. Mesela di vir de tiştê ana em daxil jî karê bibe nivîs. Gelek ji wan ser çi ser mîzahê em karin bikine pêkin. Yani sînorê nivîsandinê di gerek ji xwe re ewkekî bineqînî. Tê ser çi binivîsê. Ê min mesela ser pêkenokê, di vê civatê de çi çêdibe ji bo pêkenokê ez ê wan ji xwe re qeyd bikim. Yekê dî helbestvan e, ew ê ser helbestê ji xwe re qeyda xwe çêke. Ê dî wenesaz e, di vê civatê de çi çêbûye ji bo helbestê wê wê ji xwe re bike hest. Yanî li gorî baweriya me sînorê nivîsê tune, jiyan, mal, dibistan, sûk ya jî ber behrê tu ji xwe re sekinî, masîkî dinerî. Ew jî dibe belkî pêkeno ya jî bibe wene ya jî bibe helbest ya jî ew. Spas. Gava din kek Cemîl, kekê Evrahîm esas qala wê meseleyê kir yanî got heqeten jî sînor helbet tune lê wekê bêjim şêwe heman maneyê dide bes şeklê gotinê Pir muhim e. Mesela tu te dît tu dibêjî filan tişt helbest e, filan tişt êdî her çend rast be jî ji ber şeklê gotinê dibe mînakekî parçeyekî ji pêkenok, metilok nizam çi ya. Ew estetîka wî di wê derê de ye. Yanê ji sînorê estetîka zargotinî ya jî edebî Bi wê awayê sînorê wê helbet kî diyar dike, çawa diyar dike, tu nikarî yek bi yek danî, bes di hafizeyê de, di çandê de ew diyarkirî ye li gorî wî. Yanî hin tişt hene êdî ji qalibê ew ê dertên, gereke meriv wê hesasiyetê ez bên pey ber çava bihêle, ez bi xwe jî wiha fehm dikim, lê helbet di mijarê de sînor tune di ew ê de. Ca kekê Fewzî tu tiştek nabêjî gelo? Tenê guhdarî. Ji vî milê hanê tiştekî bibêjî. Jiyana me Kurda rastî gelek xemgîn derbas dibe. Dilê me wê êş wê ane û zinde heye. Lê rastî jiyana cihûya jî ama vî xetê de ye. Di pêkenîna an jî mizaha cîhanê de herî zêde cihû derdikevin pêş. Hemû bingeha Hollywood fîlmên komedî û ê ew ê de em dibînin ku cihû zêde ne û cihû pir caran jî ser xwe henekê xwe jî dikin. Lê ana tora cîhanê de yanî bûne wek sembolek. Mesela kek Rehîm got tiştekî herêmî ye îro em dibînin ku ew bi şiklekî ew ê derketiye ser qada cîhanê. Yê Kurdan de jî hema hema nêzîkî wan tiştan heye. Rastî ez dixwazim pirsekê jî bikim, mesela viya êş lêkolînê we bû nebû. Êş di hêlekê de êş heye, yani problem hene, di hêlekê de jî di nav civakê de em dibînin ku kemîn heye. Yani gelek tiştên taybet hene, gelek ew. Yani eva çawa ye ku yani hêlekê de trajedî, hêlekê de komedî çawa bi hev bûne va dijî? Belê, dema em li mamoste Cegerxwîn dinerin di helbesta xwe de bersîva wê ez bawer im didê, Huner çek û çeper e, şev û roj here were, karê me Kurda ev e, xebat û kêf û şer e. Ji xwe jiyan bê kêf nişê nabe û ji xwe şer ev 1000 salî em di nav şer de ne û ji xwe zor ev 1000 sal em di nav zoriyê de ne, di nav ewkê de ne. Lê dema di jiyanê de ev kêf jî nebe, ji xwe em ê psîkolojîk em ê xerabtir bibin. Ji ber vê yekê lazim e di nav jiyana me de kêf jî hebe. Ji ber wê yekê me got Kurdan gelekê êş dîtine, zorî dîtine, îcar ber hekî Kurd bikin. İnşallah ev dema dawiyê de gelek tiştên xwe jî çêbûn, gelek belkî Rojava belkî tiştên ne dilê me jî çêbûn ya jî ew em aliyê siyasî em nakin lê hestekî netewî di nav Kurdan de çêbû. Ji ber wê yekê jiyana me de me çiqas êş dîtin, me çiqas elem dîtin, me çiqas zor dîtin, di nav wê ewka xwe de dengbêjiyê de mesela di nav civaka Kurdî de dengbêjî kêfxweşî bû di nav oda de. Oda mala bavê filan kes o, oda filan kes o, îcar kêfxweşî dihatine ba hev û digotin stranê xwe û heywan digirandin û ji xwe re xwarin çêdikirin, kêfxweşî jî hebû û dawetê me jî vî awayî yanî di jiyana hemû miletan de jî heye lê a Kurdan de kêfxweşiya me zêdetir e. Mesela em ê bêjin bê niha çend roja tîma Amedê bû şampiyon yanî çar aliyê Kurdistanê kêfxweşî bû. Gelê vî Kurdistanê li Ewropa jî Kurda kêfa xwe anî. Mamosta çi ye ana biborê lêkolînên ku li ser kenînê hatine kirin di pirê wan de mesela hin netew hene ew jiyana wan gelek baş derbas bûye. Lê rastî di wê jiyanê de zêde kenîn bûye. Yani ji bo çi min behsa cûriya kir? Dîroka wan tevahî bi êş û elemê ye, koçberiyê ye, yani çawan bêjim wek mirov qebûl nakin her tiştî de. Lê ana em dizanin ku di mesela hemû pirtûkên ku li ser kenînê hatiye nivîsîn behsa wan dike. Yani dibe ku ew marketinga xwe vî alî de baş bikin, dibe ku ew ew bikin, lê rastî tiştê ku yani kenînê de zêde derdikeve di nav êşê de derketiye. Yani mirov nekî ew yani mesela ya me Kurda da jî temam rast e mesela demên împaratoriyê de bûne heta nizanim kî derê de malan de her cihî de tu dikarî viya bibînî. Êş zêde jî heye. Yani gelo civaknasiyeke çawa bi vî va heye ku mirov rastî ew bike? Ez karim tiştekî bêjim. Yani gorî min civakên ku neçêkirî bin yani neçêkirî mesela gelek milet hene em bêjin gelek hatine guherin lê Kurd û cihû jî kokê wan gelekî xwe berdana axê. Gelekî kûr in ji ber vê kûrahiyê ji ber vê qedîmiyê ji vê kevnariya hanê mesela rastiya jiyanê yani ji ber ku rastiya jiyanê jî ken jî girî jî drama jî komedî jî falan yani behsa rastiya jiyanê ji wê tê xwedîkirin. Ji ber ku miletekî em bêjin kûr e, xwezayî maye, zêde xera nebûye, yanî rastiya însan derdixe li gorî min û bela mesela û kurd jî wek eyn cihûya ew jî gelekî bela bûne li erdnîgariyê, li cografya yanî cihê ku mane jî gelek hatine dîtine, mesela gelek çandên cuda hatine, serdestî kirine, çûne, tune bûne, hinkî di hatine. Lê kurd her li cihê xwe mane, cihû jî yanî li gorî min aliyê wan ê dişibin hev belkî ev be. Ji ber ku kûlahiyek wan ê dîrokî heye, zimanekî wan ê neçêkirî heye, Zimanekî wan yê orjînal maye yanî yê mesela niştecihbûn em bêjin ev 10,000 sal mesela kurd niştecih in yanî ê tu çand û ziman û kultur giş ji niştecihbûnê çêdibe. Wextê miletekî koçber be ji xwe rehê xwe bernade wê çand li ku çêbibe, wê çawa çêbibe. Belkî ev aliyê wan dişibe hev ji ber vê yekê jî yanî ez tenê Texmîna xwe dibêjim û ev rastiya hanê ez dibêjim ji ber vê yekê ye. Ji ber ku xwezayî maye yanî mesela ne çêkirî yanî mesela çanda me, stranên me ne çêkirî ne. Li ser bênderê mesela kî hatî ji xwe re birî. Mesela tirka birî birî heta pê teqiyan yanî. Çîrok birine, em bêjin fîgurên rexsê birine, folklor dizîne, çîrok dizîne. Hema tu bê çi birine, peyv birine. Ê di birine, ê di birine, farisa birî, gişa birine yanî ji xwe re stran birine, melodî birine, her tişt birine. Lê dîsa jî têra me jî nîmayî yanî. Helbet em ê wan ji wan dîsa bistînin lê têra me jî heye ji ber ku bi rastî jî yanî em qîmetê xwe yanî ê got helbet xwendibin hinekî çavdêrên baş bin di nava vê mesela hayê wan ji wan û welatê wan heye wek kurd mesela. Qîmetê wê zanin lê gelek ji me em qîmetê wê nizanin. Em nizanin bê em çiqasî bi rastî jî erê kêmasiyê me gişa hene ê yanî wekî millet weke ew ê millî lê wek ew pirsa te ez dibêjim ji ber vê yekê ye. Rastî bigore mamoste Anna Henry Bergson li ser kemînê pirtûk nivîsî. Keke Salih, dikare bersivê bide vî hevalê min dixwaze were vir jê re bêjî. Kî ye? Hevalê min ê ew kê. Henry Bergson pirtûka wî li ser bes kemînê navê kemîn ye. Ew bi xwe jî kesekî cihûyî ye. Yanî almanî ye bes kesekî cihûyî ye. Di bingeha kemînê de çi heye gelo? Yani mirovek çima dikemîne? Mesela em bêjin wê derê tu behsa pêkenokekê dikî an jî behsa tiştekî dikî, yekser em dikenin, sedem çi ye? Yek jî di vî warî de derûnî di kî derê de ye? Yanî li ser derûniya mirov de ciyê kenînê kî derê? Ji bo kenînê derûnî çi dikare ew bike? Li gorî Van Nazaryan tê gotin ku heke mirov derbekê bixwe û ew derb ew derb zirarê nede mirovan. Wê gavê mirov dibîne ku ew êş êşeka ku zirar nade em beramberî wî dikin. Mesela em bêjin seyarek tê, seyarek tê yekê dide ew diperike heta nizanim kî derê diçe û radibe Ser xwe pak, paqij dike, tê dibêje bi seyara te tiştek bûye an nebûye. Ji heke ew bimire li wê derê seyarê lê de ew bimire kemîn nabe, ew dibe trajedî. Yanî êş, êş, elem, keser her tişt li wê derê derdikeve pêş. Heke ew nemire, rabe, ser xwe pake, were ew rasteqînê de ciyê wî jiyan berdewam dike. Yanî bingeha kenînê de tirs heye li gorî derûnasa. Ew jî tirsa çirkeyî ye. Mesela tiştek dibe tu yekser di warê derûnî de dişidî, kenîn pêşî dişidîne. Dişidîne paşê tu dibînî ku zirar nade dikenî. Yanî tiştekî wisa jî dibe ku bingehê de hebe. An jî mesela em bêjin Mirov dikare kemîna jî biafirîne ji bo ku warê teknîkî de ana ew tiştane hene. Tiştê tu dibêjî gelekî mantiqî ye, xweş e û rast e jî di mînaka zaroka de. Ev zarok yana tu nerê dema dikeve zorê, tu nerê xilas nabî ez kenê wê kenê dikeve firehiyê. Keko tê tiştek bipirsiya? Belê. Ez ê hemî hevala bi dilgermî silav dikim. Sebahattin Hamnes. Min pirtûk xwend. Dest û hestê te xweş bin. Zargotina kurdî, pêkenok, cîvanok, çîrok, destan yanî pêdiviya me bi berhevkirina hemûya heye. Behsa teknolojiyê hat kirin, belê mixabin teknolojî îro di Kurdistanê de gihîştiye heta ma yek malekî serê çiya jî. Înternet û ceyran û televîzyon û em bêjin kompîtur ketiye. Telefon ji xwe telefon serê xwe bes e. Hetanî niha em bêjin di Kurdistanê de va derfetana tune bû. Mesela salê heştêyê de, 85 şûn de ceyran hat Kurdistanê gundan. Heta wê çayê tune bû. Rê jî îşte çend sal beriya wî hat. Civak xwer bû. Yanî di bin bandorek, bandora çandekî mayîn de nemabû. Ji ber wî civakê hemî pêdiviyê xwe bi xwe hildiberandin. Yanî kenê xwe, giriyê xwe, ez bibêjim pêkenokê xwe, meselê xwe hemiya ji nava xwe hildiberand. Ji mixabin niha ku înternet çûye heta nîsarê malekî çiya jî, telefon jî ketiye wir, çawa bêjin giranîkî çêbûye nava civakê de. Ji ber wî behsa dewra dîjîtal hat kirin. Rast e, dîjîtal derfetekî xurt e. Divê ku ciwanên me, em bêjin nifşên me kî çi dikare berhev bike, dersê xwe gere em zû bibin. Kî çi dikare berhev bike, divê em destê xwe zû bigirin. Tiştê aydî kurd û kurdayetiyê, zargotinê, wêjeyê çi hebe, divê bên berhevkirin, bên tomarkirin, bên qeydkirin. Eger ku em destê xwe zû negirin, nifşekî din, nifşekî din li pey me êdî bi bi çi bigerin, bi çirê an bi mûmê bigerin ancax tiştekî bikaribin berhev bikin. Belê, saet xweş. Ez berdewam bikim. Eger hişê min ê niha biya, min çend sala bi wekîlî mamosteyî kir. Gundê ku min tê de mamosteyî kir kesekî tê de hebû, bi serê xwe wêjeya pêkenokê bû. Yanî bi serê xwe çavkaniya pêkenokê bû, mixabin zilam mir, çû. Îja li ser pêkenokê û mesele hatin gotin ser melaya rehma Xwedê mirî hazira be Mela Eşref hebû li ba me, ez Qereyazî me Erzirom. Mela Eşref dersa feqî xwe dide, dibê kur kur û serî de dibê em ê bêjin em ê bîsmîlahê dest pê bikin. Dibê bîsmîlahî lehmanî lehîm. Herfa reyê nikare bêje, tîpa re nikare bêje. Û gede jî dibê bîsmîlahî lehmanî lehîm. Kul û nebû law. Wisa nebû. Dibê seyda te wisa bû. Dibê elê kulê min min wisa got, lê hema tu mîna min nebêje. Dibê seyda ez çawa bêjim? Dibê Ewliya ku elebe tê de diçin ya navê wî çi ye? Gede dibê rê. Ha dibê tu wisa bêje. Mîna min nebêje. Saet xweş. Belê eger pirs û pirsiyar û gotin û ya jî telok û tune be em hêdî hêdî sohbetê serbest bikin. Çi dibêjin gelo? Tu çi dibêjî kek? Rast e heqî jî germ jî bû û meriv ji xwe de wê de di akademî de zêdeyî saetekê. Ya yava kêm zêde saetek ye. Bila yekê ji vê xilas. Bila wek donê ser helîseyê xwe me bibêjin. Yek jî bêje em ê bi dawî bikin. Em ê bi dû kim bêjina xwe. Rojekê yek tê ba Seyda dibe Seyda bi xêra xwe zarokekî me yê biçûk heye jê re nivîştekê çêke wele destmêja xwe yê biçûk ya mîz da xwe nikare bike. Feqîro jî nivîştê çêdike dibe malê ew jî bi zarok re vedike. Rojek di dor dinere destmêja xwe yê mezin jî dide. Çimê bi xwe diriye. Xwe diriye. Tê de ba Seyda dibe Seyda bi xêra xwe nivîşta me bêne weke a berê heyre. Rojekê yek jî wê ji kurê xwe re jinekê bixwaze, diçine ba Seyda, dibê Seyda em ê kurê xwe bizewicîn bi xêra xwe were mehra wan bibire, dibê serçava. Seyda xwe amade dike diçe mala zavê, dibê ka kerem kin ban bûkê û zave bikin. Bûk û zame têne huzûra Seyda. Seyda dibê qîza min ka Kelîma şehadetê bêne. Bê wallah Seyda ez zû hatime vê malê ez nizanim li ku ye ji xwe min re bêje. Zor spas ji we hemûyan re. Malî ava. Bêca serbest.